Nêzîkî 3500 koçber ku di nav wan de Kurd, Ereb û Efxanî hene li kampên ser sînorê Yûnanistanê asê mane û di rewşeke xirab de dijîn. Li gorî agahiyên ARKê ku beriya çend rojan karwaneke koçberan ji Yûnanistanê berê xwe dan sînorê Makdonyayê û wekû hewlekê da ku di riya Makdonyayê re berê xwe bidin welatên Ewropî û niha ew koçber li ser sînorên Yûnanistan-Makdonyayê kom bûne û daxwaza vekirina riyan dikin. Ji ber girtina sînorên Makdonya û welatên din yên Ewropayê koçber ev e çend sal in Yûnanistanê asê mane û di rewşeke xirab de dijîn. Li gor amarên Rêxistina Koçberan ya Navdewletî ya bi ser Netewên Yekgirtî ve ji destpêka sala 2019 ve heta meha Adarê hejmara koçberên ku xwe gihandine Ewropa bêhtirî 12,000 koçberî ye. Berovajî salên derbasbûyî niha welatên Ewropayê bi germî pêşwaziyê li koçberan nakin û deriyên xwe li ber wan girtine. Ji aliyê xwe ve jî Wezîrê Navxwe yê Îtalyayê Matteo Salvini rêxistinên nehikûmî bi alîkariya qaçaxçiyan tometbar dike û dibêje, Ne tenê ez guman dikim ku rola rêxistinan di Deryaya Spî de heye. Ez naxwazim heman gotinên xwe yê berê dubare bikim ji ber ku ez tenê ji vê pirsê dilgiran im û serbar kir û got, Rêxistinên nehikûmî pirsgirêk in û alîkariya qaçaxçiya dikin. Rewşa koçberan di sala 2019 de li gor salên derbasbûyî gelekî xirab e û dijwartir bûye, bi awayekî ku hemû sînor li rûyê wan hatine girtin û ti welat amade nînin ku weke salên 2015 û 2016 pêşwaziya wan bikin.